Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman destçi işi fakir gere be bismillahi dest bebik. Mervati Sübeyr Rabu Merve Bismillah beje, Merçeka fakir Merve Bismillah beje, Mervati dezmir zikre Merve Bismillah beje, Sola xistene geku Merve Bismillah beje, Deri kuvvet ke Merve Bismillah beje. Çünkü Bismillah وقتی تشتاق به بسم الله به دست بکرنی برکت ده خیر ده عقوبت آورنده حتی یک جمع رسول الله علیه الصلاة والسلام نان دخه بسم الله نابیجه پیغمبر علیه الصلاة والسلام او دستی خواهد tam دقابا نان داد که رسول الله به دستی وی دیگره دبی دچما بسم الله نگو یا رسول الله دبی مبیر واکر دبی وکی اشترا بیجم آنها چا دستی te دستی مدای اشترا بیجم دستی şeytan جی آنها به دستی تراب دستی مدا تو اینا بکی çünkü vati de bismillah negu şeytan tevte dikhe bereket jwi xarna terad be ji bu wê qasiye Müslüman çi iş bike gere bi bismillahi dest bike em işe basê ji wesêtê Hekîmê Luqman bikin Hekîmê Luqman 28 heb pêxember naviyan Qur'anê da derbas be yek ji Hekîmê Luqman e sûrekî Qur'an jî sûrekî Qur'anê jî Luqman sûresi ye Hekîmê Luqman gazî kurê xwe dike diha nexaşiya wefatê da kurê min dibe heta îro me pir wesêt te kirin ama ez ê şeş heb wesêta te bikim evan wesêtê min da elmê dunya û axiretê heye wesêta min e ewil dibe kurê min tu dünyayê da çiqa disekînî ew qasiya kirin bike dünyayê da ömrê te çiqas maye qasî ömrê xwe bixebite ji dünyayê re dünyayê da qasî ömrê xwe to bike wesêta min e dünya dibe ji Xweda re wisa îbadet bike tu çi qas muhtacî Xwedayî însan çi qas muhtacî Xweda ye însan di her hal û hereketê xwe da muhtacî Xweda ye hebûna însan baxlî Xweda ye tunebûna însan baxlî Xweda ye saxbûna însan baxlî Xweda ye nexaşiya însan baxlî Xweda ye rizqê însan baxlî Xweda ye Hekîm Luqman ji kurê xwe re dibe tu çi qas muhtacî Xweda yî ew qas Xweda re îbadet bike ji vî wesêtê Hekîmê Luqman tê zanebûnî însan çi qas îbadet bike ji Xweda re hindik e wesêta min e sisiya dibe tu axiretê da tu yê çi qas bisekînî ew qas ya tirmê bike ji axiretê re axiret mala her kesê ebedî nîne mala meriv ebedî axiret ye sûrek tu ji axiretê re heye merivê diro bisene çaro bisene 100 sal bisekine 1000 sal bisekine sûrekî wî tune Hekîm Luqman ji kurê xwe re dibe tu yê axiretê da çi qas bisekînî ew qas ya tirin bike ji axiretê re wesêta min e çara Hekîmê Luqman dibe bi çi tu yê ji agirê cehennemê azad bibî wan emela bike sual bike meriv ça bike Xwedê meriv ji agirê cehennemê azad dike meriv kîjan emelî bike Xweda meriv ji agirê cehennemê azad dike meriv tê keve riya kê Xwedê meriv ji agirê cehennemê azad dike bi çi şeklî tu agirê cehennemê azad dibî wisa îbadet bike wisa emel bike wesêta min e pênca dibe ji te re tu çi qas dikarî agir da cehennemê da tamiş bibî tu çi qas dikarî cehennemê da sebir bikî ew qas gune bike ve çünkü cehennem karşılığa gune meriv e rûkî Harûnê Reşîd ji balûlê dana re dibe tu ji ku tê dibe cehennemê tê me tu çê dibe çûm agir bînim ka dibe te çima nehanî dibe min sual kê dergivanê cehennemê ku agir tune ça cehennemê de agir tune ya Harûn dibe tu nizanî herkes agirê xwe dünyayê tîne cehennem karşılığa wî kötülüğa meri dünyayê dike nebaşiya meri dünyayê dike heramiya meri dünyayê dike zulma meri dünyayê dike cehennem karşılığa wî ye ça cennet mükafata emelê salihe cehennem jî mücazata emelê nebaş e Harûnê Hekîmê Luqman ji kurê xwe re dibe tu çi qas dikarî agir da tamiş bibî tu çi qas dikarî agir da sebir bikî ew qas gune bike
Günah karşılığı, cehennem karşılığı günah merve hakivli kandı bije. Ve se tamine şeşaş terad be, duvete iradet ki te günah gibi ki, her acı ki usa günah bi ki Xuda melaket ne bine. Dünyayı da ciki ku meriv here, meriv ku günah bi ki meriv here Xuda meriv ne bine. Heye ciki usa. Meriv here kuderi Xuda lure. Meriv here kuderi her melaket ister meli meriv rane. Her görevli Xuda görevlendirmiş ya meriv nakatin. Hakimi Luqman şkore xarad be, وقتی تو بیازی گناه بکم هر جی کی وسا خدا ته نبینه جی کی خدا مریو نبینه هیه تو نه رو کی چه هم صحابی برداری حضرت علی رضی الله تعالی عنه توپ dibin خبر دادن به حضرت علی پر حرف کریه دین اسلامی دا وکی کو ام نوبتا وی بکرین ام ببین بکچیوی امش حضرت علی را بیجن حضرت علی قبول بکه برا که زراری نگینه حضرت علی tam zamanı nمیجیتی حضرت علی درد کبه şu an sahabiye radbe du çevra topune dibin ya Ali de per harp ki dini İslam'ı da em de tirsinek zerare biginnete tu eğer kabul biki em bi muhafazete Hazreti Ali dibe hone mij asimana muhafaza etkin yaş ardı muhafaza etkin sahabi dibin beri ya Ali dibe em tabi işte ehli ardı insana muhafaza etkin kamiş hataj asimana muhafaza etkin Hazreti Ali dibe ardı da çuvara seri meriv آسمانا دا خدا تقدیر کری اوت سری مره احتاجیامı da به قرمش کرنا و tune. Çünkü de her insanek خدا دو هم ملائکت قصه محافظی بی. Her insanek دو هم ملائکت بی محافظت کن. و یا محافظت کن حتی نیک قدراوی هات. وقتی قدراوی هات هر دو ملائکه جی دورت کردن. جی دورت کردن تقدیر خدا جی خود بینه. Hazreti Ali Cumalat Bey eğer Xuda Azze ve Celle qederam da çi nivisi be. Qederam da nivisi be ez bi çi şekli herim. Hûn temam me muhafaze bikin jî kuwetê qeder hat hûn nikarin şekî bikin. Ji we daha güçlütür her melaiket me qurmuş dikin. Zamanê qeder hat me her melaiket ji xwe didine alîk. Qedera Xwedî cî xwe dibîne. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fatiha ma'as selam. Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê ser YouTubeê beacibînin, bişopînin û ji bîr nekin, abone bin.